Di Xortên Bajarê Amedê bi çêkirina tizbiyan perê xwe qezenç dikin. Di Bajarê Amedê di kolanê navçeya Navsûrê de di kargehek biçûk de ji kevrek kehrîbarê tizbî çêdikin û difroşin. Xortên ciwan kevrek kehrîbarê ji welatê Rusyayê temîn dikin û li Amedê bi destê xwe ji wê kevirê tizbî çêdikin. 5 sala kerîbara çêdikim, sadece ambera çêdikim. Bi kevir çêdikim, li Rusyayê, li Ukraynayê tê. Li vê derê çêdikim. Tizbiyê min wayê li vê derê hene. Difroşin, çin şehir dişî li vê derê. Difroşim yani. Çêkirina wî zehmet e? Tabii zahmet e. Ortalama tespîkî rokî diçe. Belki zêde jî, cana zêde jî diçe. Ez dikanê me ya müşterî falan tê. Cana xeberdan ji bûyî wî. Cana rokî zêde diçe. Genç di kargehê de ji dizbiyê bigirin heta gerdanî, gustilk, bazinê jinan jî çêdikin. Lewra dibêjin kevirê bi navê kehrîbar ji bo stresê, ji bo hin nexweşiyan gelekî bifêde ye. Ji bo ku bikaribin zêdetir kehrîbaran bifroşin, her roj dezgeha xwe li kolanê jî vedikin. Kehrîbar ji me re ji derve tê ji memleketê xerîb. Tê li virem de atolya xwe da çê dikin. Dikim kolye, ji te re bêjim dikim gustîl, dikim bazin. Tînim li vira ji xwe re dezgah xwe radixim. Ji bo turîsta, ji bo xelkê me nê vira. Fayda kehrîbarê pir e û xelk pir jî pê emel dike. Ji bo sinir, stres, guatir, sarılık, bronşîj astımê re baş e. Gerek tizbiyê wî bi, gerek gerdanlığê wî bi, gerek bilekli bazinê wî bi. Yani ji bo vücuda insan pir fayda wî heye. Ferqa feydeya tizbiyên xwezayî û enkîmyavî jî hene. Xort dibêjin kehrîbarê ku bi hîç maddeyekî kimyevî nehatibe bikaranîn wê bêtir ji alî tenduristiyê ve bifêde be. Ji bo wî jî di kargeha xwe de bez şikil didin kevirê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.